Ji bo naskirina welatiyan bi mavê wan û parastin û doza mavê xwe bikin û nebin pêkirin, bi taybetî li welatên şer û alozî lê derdikevin, Rêxistina Civaka Sivîl Jinên Aştiyê li bajarê Reqa gelek semîneran li dar dixe. Ku welatiyan bi mavê wan nas bike û ew dizanibin mavê wan wek mirov çi ye û sînorên mavê wan li kur radiwestin. Me fî ji mujtema me îstihdaf kirin, me ji wan re bêle kir, wan re munaqeşe kir ser hiqûqul însan, me bed ê wê enwa hiqûqul însan, heqê telîmê, heqê heyatê, heqê nufûsê, heqê her tiştî. Daîmen hurûba de hiqûqê xwe întîhak dibin. Fe wedayê me jî ino domnê ino em hurûba de meşiyan me xwest wana fehmkirin bida ino hiqûqê xwe hene û lazim e ser jî bisekinin. Ji destpêka aloziya Sûriyê de bi awayekî rojane mavê mirovan tê binpêkirin li ser hemû astan, ji kuştin, revandin, koçberkirin. Ku hejmarek mezin ji welatiyan bi mavê mirovan bihîstiye. Lê bi awayekî berfereh nedizanin mavê wan çi ye ku dikaribin doza wî mavê xwe bikin. استفدنا كثير من هذه الجلسة حقيقة انه. Me gelek sûd ji wê semînerê dît. Bi rastî me mafê mirovan dibihîst lê me nedizanî ka mafê mirovan çi ye. Me dît ku gelekî berfireh e û pir sinûran derbas dike. Pêwîst e ku civak bi mafê xwe bihê ronîkirin û herdem semîner bihên lidarxistin. Mafên civakên me gelek tên binpêkirin û ew nizanin. Qanûna Navnetewî ya Mavê Mirovan ku di dehî meha Berçele di sala 1948 de hatî ragihandin, ji dewletan re diyar dike ku rêzê ji mavê mirovan re bike, wek mavê fêrbûnê, çandê û azadiya tevgerê, ku ev mavane li gelek navçeyan li Sûriyê bi awayekî berdewam têne binpêkirin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqqa.